Di nava du mehên de li Bakurê Kurdistanê tevgera aboriyê ji ber şer û pevçûnan gelekî qels bû û karsaz dixwazin ku siyasetmedar ji vê yekê re çareseriyekê peyda bikin. Di çareseriya pirsgirêka aboriya Bakurê Kurdistanê de encamên hilbijartinên yekê mijdarê jî wek hêmaneke giring tên dîtin. Eger ji encaman hevpeymanî derkeve, karsaz amaje dikin ku pêwîst e hevpeymaniyeke xurt be. Partîkî bi serê xwe were ser îqtidarê jî bi rastî dema îro da koalîsyon daha çêtir xuya dike. İmkan hebiya her çar partî batana arakî koalîsyon ava bikirana daha çêtir çêdibû. Li belê tu wexta mêze dikî AK Parti û CHP koalîsyonekî çê bikin û HDP jî ya di nav da be baş e ya jî ji derve da destek bide koalîsyonekî awa baş xuya dike. Aborînaz dibêjin ku atmosfera siyasî bandoreke rasterast li ser rewşa aboriyê dike û pêwîst e kesên siyasetê dimeşînin jî ji aboriyê fêm bikin. Türkiye'nin en büyük meselesi bu çözüm süreci. Ji bo aboriyê aramî gelek giring e û pêwîst e dema aramî pêk were hevpeymaniyeke aboriyê baş bizane were avakirin. Ji ber vê yekê dema mirov rastaqînî bifikire, pêwîst e hevpeymanî ji aliyê AK Parti û CHP were avakirin. Lê ev yek jî divê bi piştgiriya HDP were kirin. Bu süreç hemen fabrika ayarlarına geri döner. Aborînas amaje dikin ku ji bo serrastkirina aboriyê berdewamiya pêvajoya aştiyê jî giring e û ev her du mijar bi hev vegirê dayîne. Karsaz amaje dikin ku di warê nûnertiyê de koalîsyon çi qasî berfireh be dê ji bo aboriyê jî ew qasî baş be. û amaje dikin ku koalîsyonekiya li gel AK Parti û CHP bi piştgiriya HDP dê ji bo aboriyê bi xwara geşepêdaniyê jî bîne. May Yüksel, Rûdaw, Amed.